Dixwazin rewşa Dêrhafirê li wir binemê rewş çawa ye piştî wan êrîşên do yên giran ji aliyê balafirên bêreqdar yên dewleta Tirk û hikûmeta demkî ya Sûriyê. Wê nûçeganê me Mihemed Hacî Mehmûd Hacî li gel me hazir be. Mehmûd dema te xweş be agahiyên li nava destê te di derbarê van êrîşên heyî yên ji do heya îro çi ne kerem bik. Dema te xweş be Aras, berê îro duh bi şev jî êrîş li ser Dêrhafirê hatin armanckirin. Maleke sivîlan hat topbarankirin bi obîsan û ji xencî wê jî ka kampaniya şêkir ya ku li Miskenê dikeve ew jî bi teyarên bêriqdar hatin armanckirin. Hedefgirtin ew jî di encamê de zirarên madî çêbûne, gelek zirarên madî çêbûne û bi riya elamê xwe Elama girêdayî dewleta Sûrî ya demkî hikûmeta Şamê xelkê ditirsînin bi biriya xelkê ditirsînin ku êrîşê werine qewimandine li ser menenî xelk malê xwe vala bike xelk jî ji tirsek di nav xelkê de hatî çêkirine. Xelk hinek derdikevin lê hinek jî hin di cihê xwe de dimînin, di malê xwe de dimînin û bi riya hedefgirtina malên sivîlan dixwazin xelk vala bibe ji Dêrhafirê. Wîn wekî din jî teqrîben hîsarek li ser mentiqê jî danîne bi dirêjiya 78 kîlometr bi riya balafirên xwe yên bê mirov ew mentiqa ji hêlê bakur de, hêlê xerbî de û hêlê başûr de kontrol kirine ku bi riya balafiran na malên sivîlan hedef digirin û wekî din avasazî bingehîn jî hedef digirin wek dihinî li firna ku Dêrhafir xist a ku milet Firna ku milet nanê xwe jê digire li firnê xist, li berîdê xist û wek din jî li avasaziyê din ê bingehîn xist. Belê Mehmûd em dixwazin di derbarê encamên van tobaran û êrîşên herî dawî de ji te nas bikin gelo di van kêliyan de çi li Dêrhafirê heye? Di van kiliyan de milet wela hîn di malê xwe de ye û derdikeve hîn milet heye eyn ew nadixwazin milet derkeve lê milet hîn ji mala xwe dev bernade hîn ji mala xwe de dimîne ye tevî ku tirsekê dixwazin di zikî milet kin di milet de Milet hîn di mala xwe de dimîne û em niha beriya ku em dîman bibin jî tev li televîzyonê bibin em daketibûne sûqê em sûqê digeriyan hîn milet di nav sûqê de tev digereye hîn dukan dukan vekirî ne lê ew nadixwazin milet koçber bibe wek we dihinî dî jî kirine van mentiqana kirine cihekî eskerî ye ela sas li gor ku wana îlan kiriye û digo em riyake însanî vekin ela sas bi li gor wan ku ew na wana û milet ku di wê rê re derkeve lê milet hîn di malê xwe de ye û ew na bi riya balafirên xwe yên bê mirov riya obîsên xwe, mitfeyê xwe bajar bi awayekî eşwaî, bi awayekî bê serûber topbaran dikin. Armanca wan derxistina milet e, tirsê di nav mileta biçînin. Yanî bi riya tirsê dixwazin bajar vala bibe û eynî ew çeteyên ku êrîşa xwe anîne ser Şêx Meqsûd, Eşrefî û Berava Sûriyê û Siwêdayê xelkên Durûzî, eynî ew çete careke din berê xwe dane Dêrhafirê ye û dixwazin eynî tiştê ku li Berava Sûriyê kirin û li Swêdayê kirin û li Şêx Meqsûd û Eşrefê kirin, eynî dixwazin vî tiştî dubare bikin. Yanî ev çete dixwazin dîsa milet rastî komkujiyakê bînin. Belê. Û bi riya obîsên xwe û teyarê xwe bê mirov û bi alîkariya teyarên Tirkiyê yên bêriqdar Cî malên milet. topbaran dikin û avasaziyên bingehîn topbaran dikin. Wek hûn dizanin di Belê Mehmûd destpêka sala 2026 Mehmûd de belê. heta niha Agahiyên herî belê pêwîst Aras. herî giring me ji te girtin bi dema me jî ji xwe nema bernameyê me ber bi dawî ve diçe. Gelekî spas ji bona kê te Mehmûd Dihacî hevalê me nûçegihan ji Dêrhafirê tu bi awayekî zindî tu bi me re axivî tu ev agahî me re parve kirin.